Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Guhdarên delal, em dîsa oxira Xwedê û silametiyê ji we re dixwazin. Xwedê we xay bike em şane Ku dîsa bi rama Xwedêyî mezin, em îro li ber we ne ku ji pevên jiyîna heta hatê bi hev re binêrin. Çawa programa derbasbûyî de me li ser kerema Xwedê nihêrî, me dît ku her çi ku heye ji kerema Xwedê ye, lê hene pirs ku ew dayîn Ji hev başqe dibin yanî firq dibin. Gelek tişt hene bona vê jîna wextekê ne lê gelek rem kerem jî hene ku bona jîna heta hatê ne. Demek em ê îro li ser pirseke din binêrin lê dîsa keremê ve girêdaye. Kerema Xwedê û qanûna Xwedê. Hemî çima em dixwazin li ser vê yekê hê zêde binêrin? Gelek caran bûye gav em diçine nava cimatê yan cimata Xwedênas, me bihîstiye ku hinek dibêjin me re qanûn ne lazim e, çimkî bi kerema Xwedê em rizgar dibin. Yan çi wê xeberê jî li din ji gotina Pawlosê şandî ve em ê wê derê bixwînin. Lê em bîr bînin ku qanûna Xwedê ji hema dayîna Xwedê ye, ji kerema Xwedê ye. Demek em ê li ser vê yekê binêrin û we re çend parçên ji kitêba pîroz bixwînin. Demek Rast e ke rizgarî yanî rizgarbûn ne bi qanûna Xwedê ye lê ji kerema Xwedê ye. Lê qanûn qanûnê çav bêje me got bû terbetdar ku me bişîne ber bi karê rizgariyê ber bi em bêjin ku em rizgariyê bistînin. Mesele kitêba Romiya serê çara rêza pêncan de aha nivîsare. Divê awa heger yek keremê dike maşê wî wî re çawa pêşkêş bibaxşînin divê heger yek karekî dike şixulekî dike maşê wî re çawa kerem yan pêşkêş nayê hesabê lê çawa deyn lê heger yek kar nake lê bariya xwe wî tîne Kê nepakan bêsûc dike, bi wê baweriyê ew rast tê hesabê, ev dibe kerem. Demek çaxê meriv karekî dike, mesela cem yekî kar dike, dixebite ha gotî û maş distîne, ev maş standin nayê hesabê çawa kerem. Çimkî ew ewî kar kiriye û heqê yanî maşê karê xwe standiye. Lê kerema Xwedê ne usa ye. Ew bi kirinên me me bê sûc nake. Lê ji dilê xwe yê ram Xwedê bi hezkirina xwe bê heq, bê yanî bê pere, bê zêr û zîv, bê karê me, bê kirinên me pêşkêş dide me gune afûkirinê û rast hesabûnê. Ji bo wê yekê ew tişt rizgarî, bona rizgarî ye ev afûkirin û rast hesabûn. Ew tê hesabê êdî karê kerema Xwedê ne ku ya qanûnê. Lê dîsa dibêjim ku Xwedê qanûna xwe bêhurmet nake. Em ê li ser vê yekê binêrin ez dixwazim cîkî din ji we re bixwînim ji serê yanzdan kitêba Romiya rêza 56 de nivîsar e. Dibêje Usa niha vî zemanî de hinekên hilbijartî bi kerema Xwedê mane. Û heger bi keremê ye, îdî ne bi kirinan e. Heger usa bûya kerem, îdî nedibû kerem. Demek belê ku Xwedê meriva hildibijêre, em îdî ez zanin çima hildibijêre, bona baweriya wan, bona razîbûna wan. Lê usa jî Xwedê carna baweriya meriva jî girê nade. Mesele Xwedê em dinê xistine ev ji kerema wî ye û qerar kiriye ku gotinên jîna heta hatê me bide bihîstinê. Îdî ev ji kerema wî ye ne ji mesele miletiya min e, ne ji karebûnên min e, ne ji malbeta bavê min e, ne ji zimanê min e lê ev kerema Xwedê ye ku daye me dibêje çimkî Ji kerema Xwedê ye ev yek jî. Galatiya sisê çaran da jî dibêje we re bixûnim. Dibê ya Pênca de divê gelo ku Xwedê rahê xwe pêşkêşî we kir, rah pêşkêşî we kir û nava we de kiryamet kirin. Gelo bona qanûn qedandinê bû yan bihîstina baweriyê û mizgîniyê? Baweriya ser mizgîniyê. Xwedê gelek tişt kirin. Lê pirs dide Pawlos, gelo ew ji kirinê we bûn ku Xwedê karê xwe ruh da we, karê xwe nav we da kir, kiyamet kirin. Gelo ev ji kirinê wê yekê bû yanî we qanûn bihîst qedand yan ji bihîstina em bêjin gotina mizgîniyê ku we baweriya xwe wê ye anî. Dibê na, we baweriya xwe wê yekê anî, Xwedê ji ser hîmê wê baweriyê kiryamet û rem û kerem kir, ne ku bi bona xatirê kirên we. Lê hinek çi dibêjin, mesele gotina Pawlos şaş şirove dikin, dibêjin me re qanûn ne lazim e, yanî çima? Ew isa difikirin, yanî çimkî rizgarî ne bi qanûnê ye, isa ye me re ne lazim e qanûn. Me re kerema Xwedê lazim e ku em bi kerema Xwedê rizgar bin. Heta ku ez bixwînim, Pawlos çawa dibêje, Çaxê merivê nisa dibin qanûn ne me re ne lazim e. Yanî em ne hewcê qanûnê ne. Çimkî rizgarî ne bi qanûnê ye. Isa ye ev av yan nan ev kinc jî libas jî ne bona jîna heta hatine. Çi ye em tiştê ha hilnedin em nan nexwin avê venexwin yan kincan xwe nekin çimkî ne bona Jîna heta hatiye. Ne rast e bi qanûnê jîna heta hatiye nayê lê qanûn rê dide pêşiya me em herin ber bi wî yê ku jîna heta hatiye dide me. Demek Pawlos bona çi vê yekê dibêje? Şeş çardan da nivîsare divê. Dibêje Û gune wê serkariyê li we neke çimkî hûn ne bin qanûnê de ne lê bin keremê de ne. Mesele dibe gune hukmî yan serwêriyê serkariyê li we nake çimkî hûn ne bin qanûnê de ne lê bin kerema Xwedê de ne. Bona çi dibêje? Hingê hinek rabibûn digotin na gegî hûn qanûna Xwedê pêk bînin ku rizgar bin. Lê çaxê dixwazî qanûnê pêk bînî, tu nêrî nikarî pêk bînî, xwe digirî sistiyê de, xwe digirî vê yekê de ku tu nikarî pêk bînî, îdî gunehkariya meriva min tê mesele tê kifşê. Ji bo wê yekê Heger em bi qewata xwe dixwazin yanî qanûnê pêk bînin em dikevine binê guna. Qanûn isa pîroz e, tu kes nikare weke pîroz e qanûnê bisekine. Lê qanûn çawa şikileke ku rê dide pêşiya me. Nasiya me dide rizgariyê, rizgarkirê me ku em herin ber bi kîjan alî ku rizgarkirê xwe bibînin û bi wî keremê bistînin. Lê divê hûn dikarin Nekevne nava gunehan, nekevne bin hukmê yanê. Serkariya gune çimkî hûn birin keremê de ne. Yanî çi? Ew ê keremê dike Xwedê ye. Xwedê dikare we xay bike ku hûn gune nekin. Ne ku qanûn dikare me xay bike. Qanûn nivîsar e, ne kes e. Lê Xwedê kes e. Xwedê tenê dikare me xay bike ku em nekevine nava gunehan. Ji bo wê yekê divê hûn bin keremê de ne ku bikaribin qanûnê em bibaxşin, bikaribin bê sûc bijîn, bê guneh bijîn. Çima? Çimkî wira Xwedanê me heye. Xwedê me heye ku dikare me isa xay bike ku em bê sûc bimînin. Lê qanûn nivîsar e, ew nivîsar tenê me va bi nivîsarê aşkere dike ku qirara Xwedê çawa ye alî bêsûc bûne em bêjin baqişayê de ne ku ew alî me dike. Demek ev fikir şaş e ku hinek dibêjin me re qanûn ne lazim e. Me re qanûn lazim e çiqas ku jîna me heye. Çimkî heta kitêbê de nivîsar dibêje qanûna Xwedê heta hatê ye û tu car inda nabe, derbaz nabe. No em pêş de herin hinek dibêjin gelo baş ku em dibêjin qanûnê jî em bixwînin, bizanibin. Gelo ew rê nade Vê yekê yan jî ku em dibêjin hinek zanî çawa guneha dikin divê em bin keremê dane û vê yekê dibêjin. Çimkî em bin kerema Xwedê dane. Xwedê dikare me bibaxşîne, Xwedê dikare me afû bike û gele bêxof dijîn. Yanî jîna xwe nanêrin. Em dikan bijin şaşiyan û gunah jî dikin. Û bi vê yekê dibêjin ku Xwedê wê me afû bike. Ji bo yekê divê gelo ev hînkirin rê nade meriva ku ew nava gunah da bin. Nizanim çi em ê meselekê bînin paşê bixwînin ku kerema Xwedê ji qanûnê zêdetir rê dide pêşiya me ku em xwe dûrî gune û xirabiyê xwe bikin. Mesele em dibêjin, divê çaxê heger alîkariya Xwedê heye, afûkirin heye, gelo ev tişt rê nade merivan ku gune bike, em dibin na. Çima? Mesele mala yekî dişewte. Em zû diçin vê disînin. Zirara mezin nebûye yan mezin nîvî bûye. Yê alîkariyê dike, keremê dike, ha qenciyê dike, marîfetê dike. Çimkî kerem tenê ya Xwedê ye, lê aliyê merivan de ku têkirinê ew marîfet tê hesabê, alîkarî tê hesabê aliyê meriv de. Çaxê yek alîkariyê dide, qenciyê dike. Gelo em ê ji mala min e mesele. Dest pê kire bişewte hinek alîkariya min dike. Gelo ez aha bifikirim meriv hene ku agir vê diçînim bise dîsa bişixulînim yan agir pêxim. Dîsa nabe. Ji bo wê yekê jî heger Xwedê me afû dike, ji guna azad dike, Xwedê naxwaze bêje çimkî ez azad dikim tu here dîsa bikeve nava gunehan. Ez bona wê yekê nabêjim ku meriv cana Bê hemdî xwe şaşiya guna dikin dîsa kerema Xwedê li wir heye ku me dîsa afû bike. Lê eva rê nade pêşiya me eva yeka ku Xwedê timê dikare me afû bike rê nade pêşiya me ne jî kerema Xwedê dibêje ku herin dîsa bikin çimkî ez afû dikim. Na tu car. Yên wisa xeber dine wê bikevine ber dîwana Xwedê. Mesele Tîto Serê duda yanzda donzda de aha nivîsare were bixwîne bona wê yekê ku divê Xwedê rê nade pêşiya merivan ku meriv here guneha bike. Demek ji kitêba Tîto rêza yanzde û donzdehan çi dibêje? Dibêje Çimkî kerema Xwedê bona rizgarbûna her merivan kifş bûye. Hela binêrin çi dibêje. Rizgarbûn kerema Xwedê bona rizgarbûna her merivan kifş bûye. Yanî Xwedê daye, mecal daye eva kereme ku her meriv bikaribe baweriya xwe Îsa Mesîh bîne bi kerema Xwedê û gune afûbûnê rizgarê bistîne. Lê paşê çi dibêje? Kerema Xwedê me hîn dike ku. Em divê nepakiyê û dilhavijinên dinyayê înkar kin û li ser dinyayê heşê me ça dibe serê me bi rastiyê û xwedênasiyê bijîn. Binêrin çi dibêje. Rast e kerema Xwedê aşkere bûye hatiye dayînê ji Xwedê de bona jîna heta hatê. Mecal daye her kesî ku rizgar bin lê usa jî divê ew kerema Xwedê me hîn dike ku em dûrî nepakê û dilhavjin dinyayê xirab bin. Wê înkar kin û ça divê çawa yekî merivê heşê wî sêrî gihîştî nava rastiyê û xwedênasiyê de bijîn. Demek eva ça divê xwastina kerema Xwedê ye. Kerema Xwedê dixwaze wekî em paqij bijîn, nava rastî û xwedênasiyê de bijîn, tiştên dinyayê xirab jî înkar kin, wê de daynin. Demek kerema Xwedê rê nade pêşiya me ku em herin şaşiyê û gunehan bikin. Wisa jî Îbranî dixwazim we re bixwînim serê du da rêza siyan da nivîsare. Heger em xwe bidine guneha dibêje lê em ê çawa xwe aza kin heger guh nedine wê rizgarbûna mezin ya ku pêş de Xwedan danasîn kir û yên ku dengê wî bîstin me ve esehî kirin. Zanî çawa? Xwedanî gava mizgînî danasîn kir Xwedan Îsa Mesîh çi kir? Danasîn kir û gazî ber bi paqişiyê kir. Gazî ber bi paqişiyê kir ku em nava jîna Xwedênasê de paqiş bijîn. Lê Pawlos dibê heger em dîsa gune bikin, me hem mizgînî bîstiye hem jî dîsa nava gune de em ê çawa aza bin? Mesele yekî nigê wî şikestî em din kere min em nexweş bûn, ketî bûn, sist bûn. Îsa hat dibe ewan sistiyê me qenç dike, gunê me afû dike, ça divê nexweşiya ruhanî derbas dike. Em mela bînin ser caniya xwe. Heger nigê me şikeste gelo em herin dîsa nigê xwe bişkênin. Na ji bo wê yekê divê em nikarin bi ezedilê xwe gune bikin û bê sûc û bê ceza bimînin. Dîsa kitêba pîroz dibêje Galatî 5 dudu çaran de dibêje ku em nava kerema Xwedê de ku Xwedê me re kerem kiriye em gerekê rast û bêqusûr bijîn. Demek em bi qanûn qedandinê bê sûc nabin lê bi dayîna Xwedê ye bê maş. Bira Xwedê dua dirozgê we xwe we bike. Me dîsa ev fikir ser hev de anî ya ku Dide kifşê merivê Xwedênas yê kerema Xwedê standiye hindava qanûnê de gerekî ça be. Qanûn me re lazim e lê ne bona rizgariyê. Çimkî rizgarkirê me tenê Xwedê ye. Lê qanûn me re haqas lazim e ku em daxwaza wî, qirara wî bizanibin. Qirara wî, haş ji qirara wî hebin. Çimkî qanûn rê dide pêşa me em herin ber bi kerema Xwedê. Xwedê we xay bike. Bira dua dirozgê Xwedê li ser we bin. Xwedê gazî we kerema xwe kiriye. Vê carê ez dixwazim hema wê wê duayê dirozgê dîsa we malbeta we bikim. Bira ev kerema Xwedê ye rizgariyê ser we, ser malbetê we, zarokê wan, heval hogirê we be, der cîranê we be. Xwedê we xay bike. Şikir Xwedê ku ev mecal da me, dîsa careke din em ê bi rema Xwedê yê mezin li ser ekranên we bin. Xwedê we re. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetê bikin çavê bersiva. pirsê we bidin. Xwedê we hez.